Hûn bi xêr hatin û xelekeke nû ji podcasta bi kurdî. Îro mijareke bi rastî gelekî giring e ew jî girêdaye bi revenda kurdî li derveyî welat. Revenda kurdî ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li her ji her çar parçeyê Kurdistanê bi dehê hezara li van welatan penaber bûne. Belkî ê kurdên Rojava ê herî kêm in û dereng jî dest bi vê penaberiyê kirin. Di vir de em ê vê mijarê gengeşe bikin çawa Kurd karin vê hebûna xwe bixine bin xizmeta xwe de pêşî û doza Kurdî de ji ber dibê bûwe şêweyekî de facto. Kurda ji berî niha ve jî ji wa parçeyê din jî gelek bi hejmarê Kurd bi hezara hebûn li wa de lê nikarîbûn karekî diplomasî yan jî lobiyeke Kurdî ava bikin weke mîna miletên weke Ermeniya yan jî Cihûa ku bûne piştgirê doza xwe. Bi rastî yanî ev mijar giringiya wê tê ji ber ku îro beh beşekî mezin ji miletê me li derveyî welat e. Gelek ji wana tevlî civaka vê civaka nû nabin yanî ew pêvajoya tevlîbûnê yan jî integration yan jî bi erebî dibêjin îndîmac ne ew îndîmaca ku desthilata Sûrî îro ya Şamê dixwaze Kurda di nav xwe de bihelênê, bi şaftinekê bikê. Êma em ê vê mijarê bi kesekî akademî re bi hev re em ê gengeşe bikin ku ew jî bi xwe ji xelkê Kobanê ye di van salên şerê navxweyî ê Sûrî ew jî mecbûr bû penaber bû hate Elmanya. Em ê tecrîba wî bişopînin weke kesekî akademî ye bi xwe endezyar e master jî tewaw kiriye û niha diktora PhD jî hazir dike û wekî dî jî çalakvanekî siyasî ye yanî Kurd. Em ê niha bi hev re vê mijarê bi rastî em karibin bigihine hin xala ku çawa Kurd karin sûd ji vê hebûna xwe bikin ku vê pêvajoya integration te îndîmacê bi şêweyekî erênî bixine bin xizmeta doza Kurdî de. Tu bi xêr hatî birêz Rizgar Hiso. Gelek spas ji te re û ji vexwendina te ji va bultena wê îro. Memnûn. Min dixwest mêvanê min bê ji ber gelek sedeman. Ne tenê ji ber ku tu ji gundê Çelebiya ji Kobanê yî, ji ber lê ji ber ku tu bi xwe kesekî çalakvan î û ne ji mêj de ji mêj de hatî Elmanya lê gelek tec ew ezmûna te tecriba te weke dibê nimûneyek ji bo gelek xortê me yî nifşê nû yanî ême bêhtir ez Dixwazim ji bo nifşê nû ji ber hejmareke mezin heye. Ev pêvajoya tevlîbûnê li va welata çawa birêve diçê, çawa mirov dikarê bixê bin xizmeta van kesa û doza kurdî de yanî yanî em nikarin yanî weke niha gelek revend têne va welata bêhtir xwe li xwe digirin weke keriyê pez dibêjin em ê wan tiştê xwe kultur û turasê xwe biparêzin em ê bêhtir wilo misilman bên girtî ji bo zaroyê me winda nebin. Tu vê pêvajoyê çawa dibînê weke kesekî li Elmanya wekî dî jî tecriba te weke endamekî Partiya Sosyal Demokrat ku niha ti berbijêrê Perlemana Xwecihî ya Oldenburgê. Kerem ke. Rastî yani ev mijara ku îro em ê bi hev re gotûbêj bikin mijarekî gelekî yani girîng e û pêwîstiya wê heye. Çimkî niha yani meriv bala xwe bide kî bêhtirî sê milyon nîv Kurd ji her çar parçeyê Kurdistanê li diaspora dijîn. Fe rengê integration yan jî întegrasyona ku va miletê heyî li va welatana yanî babeteke sereke ye çimkî ew babet niha em tê de ne lê di pêşerojê de ew nifşê heyî nifşên me zarokên me ne kes in wê li va welata bimînin û ew kes ne kurd in. Na bêguman tiştê ku li her çar parçeyê Kurdistanê hatiye çêkirin hema em bêjin di va sedsaliya dawî ya ku. Çê dibû û ev hejmara ji Kurdistaniyan ya min gotiye ku neçar bûn berê xwe dan diaspora. Ew tişt yanî tade bû, zor bû, hine hebûn bi wek dê bi armanc bûn ku ev Kurdana ji axa xwe, ji malên xwe, ji mujtemeyê xwe di nav xwedî û ehlê xwe nemînin derkevin. Her hine armancne xwe jî hebûn. Lê a rastî ku Amerîkanê bêje niha em li ber waqeekî ne em li va deran. Li va deran em dijîn. Welat ne Ewropî, Amerîka, Ustralya her wiha yanî li cîhanê. De gavderê em lê dişin, lê dijîn, divê meriv bi rengekî ji rengan di wan de entegrasyon. Lê tiştê tewî sereke doktor niha li va welatana a yekê divê meriv baş vê yekê wek vê ji ewlewiyatan ji tiştê sereke em wek Kurd. Welatê me îro parçe bûye ji bi destê kê? Bi destê ev dewletên ku aniha em li nav wan dijîn, em li cem wana ne. Mane bîra me bû hîn berî vê bi sedsaliya kê çartiyê çêkirin. Îro tiştê ji me tê xwestin em di nav wan de. Ev welat jî ew jî li ser herbê çêbûne. Yanî wan jî xwîna ku li cem me rijiyayê belkî ne tiştek bê li nav a ku li nav wan xwe bi xwe rijiyayê. Yanî nav mere dîroka wan bixwîne ew jî heye. Lê ka merin bi rengê ku vana ew welatê ku wilo bûne û gîhan bi vê astê demokrasiyê, vê astê muesesatî, vê astê ku karimin dîn li derekê danîne û welat li derekê danîne. Ya weke ereb bên fasl dîn an dewlê. Mesela yani em ê li vê derê em karibin vê armancê, vê yani vê siwdê, vê dersê ji wan biherin çawa karin û dû viqas xûn vê yekê di welatê xwe de ava bikin û di pêşerojê de jî em di welatê xwe bikin ev bi xwe ez bêm tiştekî gelekî girîng e. Meriv divê zanibe. Ka bi çi rengî ve piştî herba alemî çêbû ev welat gihan vê hedê. Ne 100 salî jî yanî kêmî 100 salî ye. Ev ya yek. A du niha min li va welatana em û her wiha cîlê pê me yê ku dikê were zarokê me û her wiha ê din. Yani niha mesela li vê derê yani mesela integrationê em li vir dihişin. Di mesela siyasî de, di mesela medenî de, di mesela xwendinê de, di mesela ey tişt bin divê tu îro mesela bîtirê me em du cinsiya re dikin. Cinsiya Ewropî û cinsiya Kurd yani amê heyî amê Sûriye yan jî a welatê din. Ji bilî Ne Erebî Sûriye ne? Na heywan Erebî. Wala Erebî Sûrî doktor Xwedê me ferdiye ma îcar me wallahi kirine Erebî Sûrî me ferdiye ne ba min peyl me ferdiye ma ew ji kar jê divê. Kar va welata jê divê divê ku em Erebî Sûrî cem rajê. Ji a rast em qezenc dikin. Yani bi rastî ez dixwazim çekî di vê babetê de bibêjim. Niha li va welatane tiştê tewî sereke ku ji me û ji hemû Kurdan û pêşerojê were xwestin. Divê serî de em berê xwe û zarokê xwe bidine dibistanan zanîngehan. Divê em tama îmkan gihene. Ha ne wek berî îmkaniyat û tu Kurdî yan jî îmkaniyatê malî ya mesela divê tu hesran tu di behsî bî yan tu derek bî heya ku tu bi astekî gî ya tu xwendinekî bikî yani gelekî tişt nebûn ebên tu tu di rojevê de bû. Li va welatan çi tiştê tu bixwazî ji te re amade yî dikanî bikî. Herî bixwînî jî dikanî bikî tu bibûr tu tiştine tê şexsî dikin warê zimana da, di warê seqafî da, di warê çandî de tu çi xwe pêş xî dikanî bikî. Vê firsê meriv kane bê pêk warê. A di dua meriv bi rengekî ji rengan dû ku mesela xwendinê xelas bike, divê li vê derê doktor di mesela a siyasî li va welatana. Niha em wek hereka Kurdî ser û ber yan jî wek Kurdistan bi her çar parçeyê xwe ti keya nemê wilo coğrafî ji bilî niha mesela em bi Kurdistana Iraqê iqlîmeke xusûsiya xwe Kurdî heye lê jî bîtir em wek welatekî em kanibin va deran em bê ê vî welatî em kar bikin li pelge tune ye rastî. Fe em kanibin yani di nav siyasiyên Ewropî kevin berê xwe bidine meselen berlemanan, berê xwe bidine belediyatan, berê xwe bidine partiyên Elmanî, em û zarokê xwe her wiha di nav wan de cî bigirin, xizmetê li xwe bikin wek Kurd li va li va welata dijîn, xizmetê li cîranê xwe bikin, li welatê xwe li vir derê jî bikin û her wiha min armanca sereke jî meriv kanibe wek Kurd çawa îro xwe bi cîhanê bide nasîn û çawa kanibe jî yanî yanî projeya xwe siyasî ya Kurdî ya ku hêvana xwe li welat e li vê derê wê jî nasnama wê bide nasîn û bibe piştgirî. Yani niha tevlo ev pêvajoya yani integration ya tevlîbûnê no. Ew nifşê nû zarok hemû derfet pêşiya we hene rast e te kerem kir. Lê di vir de yanî gelek kes hene metirsî ci wahiya dibê zarokê me wê di nav vê çanda van welatê Ewropî de wê winda bibin. Yanî çawa meselen tu dibînê no Kurd karin karibin wê çanda xwe jî biparêzin ew taybetmendiya xwe weke Kurd û û tevlî û bi şêweyekî erênî tevlî civaka va welatan bibin yanî. Doktor niha serê viqa sal in Kurdistan çar parçe kirin û viqa sal dixwastin Kurdan di meseleyê nav Ereba de, Ecema de, Turka de, Îranî, Farisa de, Îraniya de Kurda inu di nav wan de birayê ne integration wek niha mebdû wek di mefhûmê li va welata heye. Di nav wan de inu hel bikin. Xelas hûn di vî welatî de û nemane. Diho pêr ez ê mînak tiştê ku Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Te bala xwe dayê kê bi milyonan Kurda ji Kobanî heya Efrînê, Qamişlo, Amed, Hewlêr, Mehabatê û heyanî yanî wek dibên ewasimê diyaspora giştî her çar parçeyê xwe Kurdan destê xwe kir yek û got bijî Kurd, bijî Kurdistan. Tiştê berî sedsaliyê çêbûye li bav û bapîrê me Îro ev nifşêr heyî wek me, yanî wa eslakên heyî, wa têrên ku danîne nikanbûn va hestê netewî di nav Kurda de rakin. Yanî heya roja îro ew teban namayek bû, ew tiştê çêbûne sê çar name bûn bi rastî. Ew babeteke din em naxwazin têkevnê lê name bûn. Lê namaya tewe girîng ji kesên ku ku dixwazin Wek dibên nasname, nasnama kurdewariyê tune bikin, ino ev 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 gel, ev netew serê viqa sal zor, zordarî, welat me parçe kir û dîsanî heya niha bûne yek. Fe ême vê derê temamen bi nefsil mebde, taban wek min gotî entegrasyona vir ne wek awir e. Awir dixwaze teqir bike, tune bike. Avir ne wilo ye. Avir tu min di warê çandî de em çi bixwazin em karin bikin, di warê xwepêşandana de, bibûr di warê meselen niha meselen gelekî mekteb ne hene, dibistan ne hene bi zimanê kurdî ders ders dersa didin, qas li ewasimê li va welatana qenewatê me televîzyonî bi zimanê kurdî çêdibin û her wiha yanî pir e. Lê tiştê ku tenê li va welatan ji me were xwestin ku em karibin wek dibên kurdewariya xwe û her wiha a zarokê xwe biparêzin, divê bi du tişta be. Yek, ji dê û bava tê xwestin bi warê ziman. Yanî ziman bi rastî yanî berê pîşiya yanî gotina pîşiyan e, nasnama gelan e. Ziman divê were parastin, bav û dê dibê wî zimanî pak bidine zarokê xwe, ew zimanê kurdî. A dua dîroka kurdewariyê ji serê berî 2000 sal heya roja îro meriv wî zarokî têkî wê wêneyê. Ino tu kurdî dîroka bav û kalê te ev e û hal hazir waqe ev e. Û yê bîtir yanî berê me li welat jî û li va dera jî mere wê bek min niha bi cenabê tir gotiye mesela xwendinê divê mere zariyê xwe her wiha kesayetiyê nêzîkî xwe beriyê wê bidê wa tiştana ku ev hersê tişt doktor ez bêm ku mere têre serkeftî bê wê mere kanibê qezencê pêşeroyê jê jê bike û ev zarok jî Wê niha ew babeta ku te bi serî de te got te nav kir te got lobî li Kurdî ya lobî li Kurdistanî. Berê ji xwe mebesta min jê avakirina lobî yanî. Eynî ev niha çê bin ha ez û te doktor niha tu bixwazî nexwazî belkî mesela lobî em merikanê tê de bike. Yanî lê ev nifşê ku li va welata bûyî û rabûye ewa ew ê serkeftîtir bê bêhtirî min û te. Belê. Mebesta me ji vê munaqeşê vê gengişê yanî em yanî em bidine diyarkirin ku ew riya hesanî riya normal ku Kurd karibin lobîkî xwe bê ku yanî bê ku jê re plan jî bikin yanî niha weke niha nimûna te em karin tu behs bikê ji me re ya weke niha te got bere Kurd tevlî va partiye van welata bibin dibine endamê şaredariya dibine endamê parlemana êdî digihine cihê biryarê te dî cihê biryarê ji xwe ew ya giring e ku êdî bandora te giraniya te çê dibe di va welata de. Weke tecriba te niha dikarê dikariba ji ji temaşevan û kesê ku me dişopînin daba diyarkirin te çawa ev tişt dest pê kir weke tu bûyî endamê Partiya Sosyal Demokrat û pey re niha mesela hilbijartinên xwecihî. Kerem ke. Kek Zara. Li nav min berê jî cenabê te got, niha li va welatana tiştê sereke ku merika nibê wek mesela kurdewariyê ku yê çawa karibê pêk bînê werê. Niha tiştine hene bi rastî yanî bê sêwd in. Niha em serê viqa sal meriv bişopîn. Em ew zû te belkî 10 sal salek zêde kêm em li va welatan lê pêşiya me de kurd belkî çend pêncî sal vê derê ne. Ew zemanê ku îro em wek kurd ku tiştek zorek me werê kirin yan jî daxwazeke me tiştekî hebe daxwazeke netewî hebe em derkevine jehdan û muzaharata çêbikin der çêbikin û her wiha yenî mîkanîzmne din ewana bi rastî ti sêwicê tune ye. Yenî meriv bala xwe bide ke divê meriv alav nedi bifikire. Jê yek niha her kurdekî ji vê derê weta ku çima min got ku berin berê xwe bide partiyên Ewropî meriv nav wan de cih bigire çimkî di pasport berîka me de hene. Yanî tu dikanî têkevî tu di nav wan de kar bikî tu vir dijî. Gava tu têkevî tu kanbî tensîqê di orta her duwa de çêkê Tu yekê fayde li yekê jî bike tu yekê jî têkê xizmeta a din a hane vir esl bi hewcetî yardimî ye tu jê bike eva tevî girîng e. Ê her kurdekî îro bi rastî ez ji birayê xwe bêjim ku numera pênc kes ne parlamenter, wezîr li telefona wî dihebe gava ku tiştek çê bibe kanibe pê re tewaslê bike pêgînê wê tiştî tê re di wêneyekê bi rastî ez dibînim ji deh Xwepêşandana îro em seranserê Ewropa ya tiştekî bikin ji bo şerekî li derekê hatiye çêkirin. Paşê ji bo vê yekê çi tê xwestin? Divê merivekî din jê re planekê deyne. Ev plan serî de divê meriv têkeve partiyên Ewropî. Di du divê meriv dostan tê bike. Sisê divê meriv xwe têkê xwepêşandanan projeya ji wan re teqdîm bike. Wa projeyana ew pê werine qenaetkirin û li dawiyê tu bibê nûnerên wan di wê di wê perlamantera hanê de. Û tu kanibê yanî tu bixwaze nexwaze îro em ev welatê Ewropî ne bandora wan tenê li hundir Almanya ya hundir Brîtanya tenê ye. Yani rola wan heye siyaseta cîhanê gişkî da di resm ya bibûr di çêkirina xerayeta da. Fegava ku tu jî îro çê xerab tu wezîrek bî, tu parlamenterek bî, tu bibûr di belediyakê da bî, wê fayda te hebe. Yani wê gelek erênî be. Fe ê min bi rastî doktor ji vê mebdeê Min dixwest meriv vê rê yanî wek dibê tersîq bike û jê bîtir niha meselen yanî bibûr em ê dîsa vê hereka vê kurdî ser û beriya tevgera Kurdistanî niha li va welatana bi şêweyekî şêweyan meselen ew jî bi rastî yanî belkim rojekê zeman were me dixê wek tiştekî me ferz bibe yan jî em xwe bi xwe em bigine wê qenaetê we bîr bawerî ino divê were kirin. Li va welatana yanî bibûr niha wek em bêjin yanî tevgera siyasî li hundir û ne wek li vir e. Yanî niha mesela em li vê derê gava ku her çar ji kesên jê her çar parçê Kurdistanê ku em berê xwe bidine va derana, berê xwe bidine va tiştê ku me gotî parlamenterên partiyên Elmanî ne, siyaset nav siyasetmedara dera da, em ê roj pê bihesin ino ev kes teqrîben hezar, 2000, 3000 kes wilo hene. Evana kanin ji rojekê rojan armanc gî yek in. Mana li va welata armancê me gî yek in. Bi evana kanin xwe bi hev gînin û bibine wek lûbiyekî ku ew lûbî kanibê bibê dengê her çar parçeyê me Kurdistanê va welata me. Yani alavê kar li vir ne wek hindir e bi rastî doktor ne wek hindir. Ji xwe ez vir de yanî hinekî paradoksek heye weka dijberêtîk heye. Îro te tu dibînê partiyê me yê Kurdî ew qalibê rêxistinî ê li welat Kepî pês dikine, nesix dikin û tênine bêmê em ê rêxistinê xwe li va welata çêkin, wî şêweyê qalibê berê yanî ku ne li gorî ne hemû yanî tiştê wê cuda ne ji rewşa welat. Tu vêne çawa dibînê çawa dikarin yanî ev partiyên kurdî rêxistinê wana bi rastî heta radeyeke başî Li gor tecrîba min jî belkî tecrîba te jî yanî ew rêxistinên partiya gele cara dibine kelem bê ku bixwazin jî dibine kelem pêşiya. Yekgirtina revendan de ji ber ji ber wan nakokiyên siyasî te dît ev nakokiyên siyasî hizbî gelekî çê dibin. Çawa mirov karê vî şêweyî biguhere yanî şêweyekî nû ku ku Kurd sûd ji bikin. Ji ber partî bi xwe alaveke ji bo tu bigihê armancekî ne armanc partî ye weke niha li cem me bi rastî armanc dibe partî û kesayetî. Ji bo wilo jî dibine kelem di pêşiya pêşxistinekê de. Tu dibînê behreke mezin ji xelkê xwe dûrî va partiya dikin ne ji ber ne ev ne ev em dixwazin nirxan teqîmekê ji vê ev hala ha ev hala ha çilo mirov karê jê derkevê şêweyekî ku sûd bê jê girtin. Yanî ez dixwazim vê tecrîba te mesela niha va tu weke nimûneyî va tu hinekî behsa wê Partiya Sosyal Demokrat ma tu endamê berbijêrê wê yî ka çawa çawa mirov karê vê pirsgirêkê çareser bike. Îca tu niha Vekiriye ev ne podcastek vekiriye. Erê berbijêrê SPD min tu zanî ez partiya din me jî partiya Kurdî da me jî. Yek ji serkirdeyê Partiya El-Wehdê ya Yekîtiye ya lê ma Partiya Wehdê hemû partiyê Kurdî çêbûne ji bo bigihina ew armancên ku li ser belavokê xwe danîne. Wextê ku va armanca pêk newên mana armancê wa kesayetî û partîtî ye. Belê. Tu zanî doktor, bi rastî keremdar bî. Niha Ne min got alavên kar, mîkanîzmên kar li welat ne wek Ewropa ne. Yanî mujteme revend ne yek e. Yanî tu ne di mesela karê siyasî de bi her tişt li va welatana ne wek welatên me ku em jê hatine. Niha bibûr partiyên me em bê em wek tevgera Kurdî li va welatan jî. Yanî em ya rêxistinê wan. Niha rêxistin bin ya mumesîliyat bin. Tedîl derne hene partî hîn ne murexesin. Derne hene jî parçeyan Kurdistanê hene partî murexesin. Yani dema em bên navbera mumesîliyatê wan vadiran yan jî rêxistinê wan. Yani ji me hemûya tê xwestin. Yani partiya ku ez îro endamê sekreteriyetiya wê me û yan jî partiyên ê tevgera Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê. Rêxistinê van wan welatan. Tiştê sereke ji me tê xwestin ku îro em baş e Programê me siyasî ê li wa ê ê ê heyî meriv biparêzê li va welatane lê tenê meriv berê hevalê xwe û berê dostên xwe berê miletê xwe li va dera bidê berve karê muesesatê. Yanî bêhtir bidê wê û bidê berve karê civakî baş jê re bişuxilê a di di a çandî. Yani evana hesê bi rastî tiştine yani sereke ne. Na çawa mesela muesesatî? Li vê derê yani bi rastî niha me berî vê jî dihom ji te re behs dikir hinek em wilo em diştexilîn niha zanî doktor. Li vê derê niha mesela em bêjin endezyarê me hene. Mesela muhamiyê me hene. Mesela doktorê me hene. Karê evinagî kar ne ilmî ne kar ne akademî wan digihîne hev. Merik kanibê ji dûrî partîtiyê vana karibin wek îtîhad nexwe çêkin, wek meclis nexwe çêkin, karibin çawa yani mesela pêcişkiyê, mesela wek min gotî endazyariyê, mesela mafnasbûnê yani evana gişkî karibin bi hev re ji her çar parçan destê xwe bikine yek wê li vir jî sêwdê bikin û wê bandora xwe li hundir jî hebe. Lê ev divê dûrî mesela Xwedê wela hînê ez îro partiya kim tu partiya kî êdi partiya kî em û mana bê xwedî ke em hevin ha niha tu werî programa Tiştegalî ji bilî wê jî mesela li gor tecrübeyan belkî li cem we jî niha ev tişt heye. Yanî ew psîkolojiya kurdî hinekî karê hevbeş qebûl nake ji xeyrî mesela nakokiyên hizbî yanî weke ez dibînim yanî kurd Ne yanî nikarin hevdu bipejirên ev kariya nizanim sebeba vê niza çi ye yanî tev li gor armanceke jî yanî. Bêtirî carekê ez bi kesna wilo re em munaqeşe dikin di warê mesela em do pêr civînek îtîhad li endiz ew wek dibên yekîtiya endizyarê Kurd ev wek ê li her çar parçeyê Kurdistanê vir me hev wek hevdîtinek hebû. Min ji wan re aşkere got, min got ya hûn dixwazin serkevin got em min got wek dibên partiyan dûrî hindirê xwe xin. Endamê partiya xwe re gît nava de bin, kar bikin, xebatê bikin, lê xwe nekine êsîrê wela ev partî seh e û ev partî xelet e û ev dişixulê min got tara wînê dawiyê wînê yanî armanca wê akademî ya hendesî wînê jê dûr kevin. Û ev berê tecrûba me wek divê heye û di tarîxê de ji me re pêkevê heye. Fev dibê doktor merivekî vê yekê li va welatana baş yanî a pirsa tê sereke a te digot çawa merika bê tensîqê bike orta herde ev divê meriv hayê me re jê hebê. Di du di mesela çandî de. Niha em hemû partiyên heye em bi yek zimanî dişexilin yek zimanî me heye. Zimanekî kurdî ye. Vî zimanî dibê ser û ber niha mesela em li vî bajarî. Ez bibim hevalê mesela partiyakê yan jî cemiya hinekî nêzîkî wan zimanê kurdî dide. Bêguman divê meriv teşcîh bike herî wî zimanî fêr bibe. Kî bê wî zimanî bide divê meriv zarokê xwe bişînê wê dibistanê û meriv tersîq bike. Divê meriv piştgiriya wan jî bike. Ev yek. A dua meselê mê li vê derê em bêjin yanî çandî çê çêkirin. Niha mesela gelekî xwe pêşandanê me têne çêkirin. Gelekî em bê cejnên mê Kurdî hene wek em bê sereke cejna Newrozê meselen babet ne din çêdibin mesela wek em bê roja çekên Kurdî ne yanî cil û bergê Kurdî ne roja ala Kurdistanê her wiha roj gelek in evana meriv kanibê wek Kurd vî karî rabe wek Kurd. Ê wata heta em bê bêguman a partiyê me li vê derê yek ev jî stubariya wan e. Lê gava ku ev kar wayê rakirin nebê tiştekî in wela hîn em wek Kurd nikan vî karî bi hev re bikin çimkî endamekî ji vê partiyê di wê komîtê de heye bêhtirî min yan jî çima ala filan şexsî rabûye ya ala Ev bi rastî divê bi rojeke yanî em bigine demeke deme em xwe ji vê yekê xelas kin. Divê em meselen roja Newrozê heqê Newrozê bidinêkê. Çimkî dektor Newroz emrê xwe bêhtirî 2000 sal e. Heta ku Newroz wek divê ev irsê bav û kalê me çêbûye, ev kesên ev alên ku niha em radikin hemû tune bûn. Û bêguman ha sala were sed salî din wê Newroz bimîne Newroz. Lê ev kes wê tune bin. Ev al wê tune bin. Ê dibînê yanî heta tiştegalî heta Newroz wê bimîne Newroz. Rast e. Heta wilo jî yanî vî vî warê de jî Kurd yanî ew hişmendiya teng wa parçe dike yanî Newroz jî şêweyekî partîtî dibe, şêweyekî herêmî dibe, şêweyekî partîtî dibe. Bi rastî jî em na jî Yek ji kelema ye ku Kurd ew nasnama xwe nikarin ji van miletên welatên ku lê dijîn bi şêweyekî xweşik bi hev re bidine diyarkirin ji van welatan. Tu çawa dibînî û çi xeleka me ber bi dayî ve çi ye? Ez dixwazim ya ya dawî jî şîreta te li van nifşên nû ji xortên nû yê weke nimûne weke nimûneyî ji wan re. Ev bû sê sal meriv bişopînê Kurd niha gihana astekî roja Newrozê te bi nav kir. Li parlamenterê Ewropî wê cejnê çêdikin. Di hundir parlamenterê de. Niha binê her parlamenterekî me yê Ewropî sê kes imin Kurd tê hene. Yanî wek înîsiyatîvê didin ku roja Newrozê di wir de were kirin. Niha mînak îro berî berî vê bi du mehan Dostine min li parlamentera muqataa me de hene. Camêran ev yanî kar kirin û Newroz di parlamentera muqataa me de kirin. Li Brukselê nefsê çê kirin. Li cema Brîtanya Cem me jî wilo heye, ev heye, belê. Li Berlînê kirin. Her wiha li Gîderê kirin. Roja Newrozê meselen şixulê 200 300 kes rûdinin bi hev re kanin ser Newrozê wek divê presentationekê çêbikin Newroz çi ye ew parlamenter ew kes têkevne wêneyê li dawiyê şevborkekê bi hev re derbas bikin ev yanî bi vê rengî Newroz nema ew Newroza em bê agirê serê çiya em rakin û hikûmat ya werin û Dûlaba her dûlaba li va welata bi şewtên Xelas bû niha em ketine asta din Newroza me îro di bin sîwana di bin wek erebê di bin quba berlemana de tê kirin. Ev garê Siyaqekî siyaqekî nû de bê rast e kontekstekî nû bê belê. Kurda di babeta ku niha tê de girê dayî di wê de ew dibê. Niha ku Kurdê me di wir tune biyana me çawa kiribiya? Çê ne me me yani em ne dûrî wek em dûrî va muesesatên heyî va dezgehê heyî biyana ev tişt çê nebû. Me biçe Newrozê xwe Ya me dûlavek li derkê bişewitanda ya me li ser avekê çêkir. Bê em wê jî bikin ne mişkilê em wek dibên festîvala jî çêbikin der jî çêbikin lê divê a dijî hebe. Divê Newroz yani Newroz ne îro tenê yani mersûmek derketiye ya li dewletekê ketiye zogeyeke Newroz na. Newroz divê bi hemû jiyanê were naskirin ino îro ev cejneke netewî ye. Û her wiha wek tiştine din wek Newrozê. Felber vê yekê niha yani wek te şîret ji ji. Hemû gelê me yanî hemû miletê me gişkî bi taybet nifşên me nû û ji bav û diya re ê li va welatana. Zarokên me berê zarokan berê xwe bidine dibîstanan û bidine zanîngeha bi rastî. Yanî çimkî ilm û merîfet xelasa kesên wek Kurd, wek miletê wek Kurd ê bindest in. Û ya din em karibin bi rengekî ji rengan yanî tekez bikin zarokê xwe bidine berê wan partiyên Ewropî. Di nav wan de kar bikin û xwe li pêş xin. Û çi fersat ji wan re hat xwe li pêş xin. Çimkî niha mesela Wezîr Dîfa'a a me Holanda Kurdek e. Kurdeke ba li vir bûye. Rast e, belê. Holanda yek ji Hilf NATO de ye. Wezîr Dîfa'a xwe Kurdek e. Yani ev gavek gelekî girîng e. Ê ka em bikin 10 sal na din 20 sal na din ev yani wek vê sê çar halat na wek vê hebin doktor. Wê gelekî baş e. بالضبط. Fenê ma şîrata min ji bo giyan meriv karibê di wir de berê zarokê xwe bidê wir û ya din meriv ji wan re bibê piştgir û em nebine bi rastî esîrê partîtiyê yan jî esîrê ti îdeolojiyan ino ev a rast û ev ne a rast e. Ka ku kî rast dibê bira rast bê û kî şaş bê bira şaş bê em gî digine hev bi welatekî navê xwe Kurdistan, bi alekê, bi zimanekî, bi dîrokekê. Ev tişt me giya digîne hev em ser van wek dibên em muhafeze bikin û mala me ava. Saeta te gelkî xweş birêz Rizgar bi rastî civateke xweş bû me bi hev re xaleke gelekî giring şirove kir û belkî ekîd carên dî jî em ê van xalên ê revenda kurdî ku karibin çawa sûd jê bigirin. Ez gelekî spasiya te dikim ji bo beşdarbûna te û hêviya serkeftinê ji bo te di hilbijartina te jî wilo jî ji bo yê kesê ku me dişopînî. Saeta te û tevda xweş. Mala te ava spas ji bo hestên te ji bo destê te spas.